ئەم کاتەتان باش، من کامەران حاجی عومەر لەگەڵ هاوکارانم لە باسی ڕۆژ ئەم جارە هاتووینەتە شاری ئێلح لە باکووری کوردستان شاری باتمان. ئەم جارە هاتووین بەدواداچوون بکەین لەسەر کێشە و گرفتەکانی ئەم شارە و داخوازی و داواکارییەکانی خەڵکی ئەم شارە لە شاری باتمان لە چوارچێوەی هەڵبژاردنەکانی شارەوانی ئەم شارەدا کە ڕکابەرییەکی بەهێز لە نێوان ئاک پارتی و هەدەپە لە ئارادایە. با بزانین ئەم جارە لەم شارەدا ئاک پارتی دەیەوێت سەربکەوێت یاخود هەدەپە؟ لەگەڵمان بن. ژیانی وە لە باتمانێ چەوایە؟ ژیانی مە باشە چۆن شکر یا. باشە. باشە دمەشە دمەشە. دمەشە. دمەشە دمەشە. یانی ئەگەر مە بێژین ئیحتیاجی خەڵکی باتمانێ چنە یانی لەو درومدا؟ ئەم حزور تخوازن تەبی کە هەر کەس وی تخوازە هەر کەس یانی حزور لازمە. پێشی هەر دەرێ حزور. حزور. پشتێک حزورا بە تیجارە جێ بدلێ خۆ چێت بە. بەڵێ. حزور یانی ئاشتی. یانی ڕێک بە مانای ئاشتی دێ ئاشتەوایی دێ کە زۆر جاران وشەی حزور هەم لە تورکی هەم لە کرمانجی بەکار دەهێندرێت. حزور گرینگە. کار چەوایە کار؟ کار یانێ زەعیف بوویە؟ زەعیف کار زاف زەعیف بوویە. زەعیف بوویە. ژ بە چ کار زەعیف بوویە یانی؟ یا هەر حالێ کاتیش بەر گرانیە. گرانیە. باج هاتینە زێدە کرن؟ باجێ دەولەت؟ زێدە تەبی زێدە بوویە. زێدە بوویە. گەلەک زێدە بوویە. یانی زێدە بوونە باج بوویتە پرۆبلەمێکی مەزن. هەر کەسی رە پرۆبلەمە. باشە کرێ دوکان نوکە چەوایە زێدە؟ ئەشۆ پرۆبلەمەکە زێدە زێدەیە. زێدە زێدەیە. هیچ فابریکەیەک هاتیتە داخستن؟ ئالێ ئابووری ve tekstîlê ve zaf bûn. Vêgem hevalê me hene ma nas dikin organîzeyê. Hebo hebo tê girtin. Çima tê girtin? Malzemeyê wan giran bûne. Başe eger me bêjîn li Batmanê îşçi sedê çend e? Bawer ke hema hema bê 140 heye. 140? 140 heye. Yanî li sed mirovan 40 kes? 40 kes îro li malê raza ye. Xort û ciwan û pîr jî. Ê bes ew karesatekî mezin e. Karekeze mezin e yanî me Batman nerê ne wisa dikan çê dibin û rohnî heye û reqlam hene û hikûmet vî dibe wisa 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 ne wisa ye. Baş e. Ew hemî esker çi ne vê derê yanî çima esker? Yanî ew esker lazim e vê bajêrê dabî min dêm esker dibî. Polîs nayê, esker nayê, polîs nayê ji me alişveriş nakin. Alişveriş nakin. Nakin na. Yanî nizam ser înternete bisînin ya jî herin welatê xwe bajarê xwe. Heta mecbûr neçin nizam gida be xarîc bisînin. Tiştê din em wan nabînin. Ez esnaf ev 30 sal esnaf im. Ez wan nabînim gavê hatine min polîsik yanî sedî yek başka ye. Min nedîtî hatiye çarî sûkê Batmanê geriye be. Ji xwe re ayakkabîkî be, îşlikî be, gomlekî be, şalekî sandibe ya zarokê xwe re pîrekê xwe min wan nedîtiye. Lêre nakire. Na ne esker ne polîs. Silav û rêz çaway Hacî başî? Elhamdülillah şükür. Dixwazim her baş bin. Elhamdülillah. Tu xwe amade kiriye bo seçim bo hilbijardin? Xwe hezir kiriye? Me hazirin hazirin. Hazirin. Me hazirin saçma. Baş e. Îhtiyacî vê bajêrî çi ne? Tu wekî kesekî bi temen. İhtiyacı vê bajarî ilk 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 işsizlik. İşsizlik. Perişan a. Perişan. Millet tev qehwa de qumar a. Qumar a. Erê millî çavê millet tev li millî piyangoya. Îş tune. Tune. Xelk feqîr in. A yetîm li ba daran e, Sûrî li ba daran e, ebqa însan perîşan in. Yanî rewş zêde xirab e. Xirabtir e, zehf xirabtir e. Zehf xirabtir e. Xirabtir e. Tu rabê bê galbî bajarî în mêvanekî te were hebekî xiyar bacanekê tu bikirê nikarî zaleteke ji mêvanê xwe re çêkî. Nikarî mêvan re. Nikarî kîlok pîvaz, kîlok patates nema karî bikirê. Baş e. Çareser çawa dibîtin bi dîtina te? Yanî yanî çözüm çon dibe? Çözüm çözüm li vî bajarî 5 heb mîlet wekîlî hene. Yek AK Partî ya, çar jî HDP jî ne. Ev her pênc gereke lev rûnin. Ser pişta da însana zehf maaşekî mezin distênin. Erê ev çözüm destê ba de ye. Dikarim bêjim heyatê we çawa ye? Baş e, çok şükür. Baş e. İdare, idare. İdare ye. Eba, idare ye. Yanî xirab çi ye û baş çi ye? Vika xirab be gava îşê meriv baş be baş e. Îş nîne? Îş zaf tune, îş ketiye. Tu bi xwe çi kar î? Ez serbest. Serbest. E. Nûke bê kar î? Ez şixulim anî dişixulim. Dişixulî. Em newka bere îşê çika çebe her mekî ma kadinê em digerin îşî mesela. Ha. Çika dikeve Yanî kar zêde kem bûye. zaf kêm bûye. Baş e. Belî esnafê me belî nan dikarin kî ra bêje bê ketiye ma. Belî açık anî. Baş e. Xan Xan mêzenek erebê xelkê bin erebê deralin tevek hacizine icra dikin ser krediyê kişandin ha. Tevek Kredi. bankaya deyndaran in. Yanî deyndar in. Tabii tevek Qers deyndar in. pare dikêşin li bank. Saye. Zêde hene xelk pare li bank bikêşin? Xelk zêde ne? Yanî xelkê feqîr, hejar zêde ne? Zaf nabe. Nadine feqîre. Nadine feqîre. Nadine feqîre. Yanî li bank pare nadine feqîre. Na na na. Tiştek wisa tune ye. Baş e, AK Partî dibêje me serkevîn hemî çareser dikeyn. Hemî problem çareser dekeyn. Li Çözüm. Batmanê? AK Partî Kurdistana zêdirê zor nikare rake. Nikare. Nikare. AK Partî nikare serkevîn. Nikare. Zaf zor. Li Amedê, Diyarbekirê. Xewna xwe da çew zan ancak bibînin. Çima AK Partî nikare Batmanê dengê xwe bistîne? Dikkat tiştek û ketbe xwîna yekî dilê kî carek ya hew dertê dikonê de zanîn xewna xew canê derna ya dilê te de kalbê te de ruh te de ya heta tê hedê nava tirbata ancak te re erê tirs beke erê erê ama na îşk ev dera. Yani tirseye ser millet tirseye. Tirseye. He, tirseye. Tirsekî mezin e. Tabii tirseye, tirsekî ew ke yani. Zaf zor e. Zaf zor e. Zaf zor e. Yani Standına wî zor. yani Standın zor. Standın zor e. Batmanê vega seçe bêjim. Erdê Batman bikin zêr jî seqazim şeka. Cadê Batmanê tevek lambê bikin zêr çe qazam şnakin. Êk Gunî de tevek jî qazam şnaka. Yanî Kurd naxwazî AK Partî. Vega her fikir heye meriv saygı dimiş. Hende kes hene. Yalnız Güney Doğu'ya da erdê wan bike zêr jî erdê wan qaldiriman jî bike zêr jî asla. Îhtiyacê vê bajêrê çi ne? Îhtiyacê vê bajêrê serê pêşî ji bo yê genca îşik lazim e. Îş lazim e. Îş lazim e. Yanî îşsiz zor e bê. Îşsizlik pir zor e, pir kêm e yanî em dirênin gelek gencê me li mala xwe ne, li çarşiyê ne, digerin bê îş in. Em îşik pêşî dixwazin. Pey wîna em vir naxwazin, em rastî dixwazin. Em dixwazin ku vir xilas bin. Yanî em meyzînin pir dinyakê xerc dike. Baş e, nûka AK Partî dibêje me eger serkevîn dikarîn projeyê mezin vê bajêrê çêbikên. Tu bi dîtina te wekî ciwanek ew axaftin rast e? Ku bixwaz be rast ama nake. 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 Ku bixwaze îro îqtidarik dixwaz be dikare her tiştekî bike. Destpêkê min dixwazim bizanim rewşa AK Partî nûke li bajarê Batmanê çawa ye? Yanî gelek car me wisa dikênê rêjeyê bêkarî hene û xelk wisa difikirin hendek kes wisa difikirin dibêje AK Partî xizmetê me wekî bajêrê din nake. Belê. Ya rastî Rewşa ev vê hilbijartinê ya Batmanê AK Partiyê de di vê hilbijartinê de gelek em baş dibînin. Yanî nêzî 45 roj em li sahayê ne, li gundan ne, li navçan ne, li nav bajar, li mehelle ne. Yek şexs şexs yek bi yek em dixwazin em xwe bikîne gelê xwe, em xwe ji gelê xwe re îfade bikin, em çi karin bikin, projeyê xwe em beyîne ziman. Yanî wek ev hilbijartinê berê yê ku derbas bûne û anha gava ku em qiyas dikin ya rastî gelek em umûtwar in. Anha di vê seçimê de gel kîjan tu biker xeber de yek huzûr divê dibêjin kî bê şerî em divên, em şer navên, xizmeta gel em divên. Ji wî alî de jî ji bo AK Partî kar dixwazin. Baş e. Me dixwazîn bipirsîn yanî AK Partî eger serkeve dikare huzûr çêke li vê bajêrê de, dikare derfetê kar bo xelkê vê bajêrê zêde bike. Ew problemên heme hene vê bajêrê dibêjin hejarî zêde hene. AK Partî bi rast dikarî ew çareser bike vê problem? Belê mimkun e. Çareserî yek yekemîn destê AK Partiyê de. AK Partî vê meselê vê pirsgirêkê çareser neke tu kesî nikarin vê Ji bilî AK Partî partî din nikarî. Ha nikarin bên. Çünkü çima ji bo çi yanî? Ew vê pirsê bersiva wê ev e. Yanî çar sal û nîvê yê di hê AK Partiyê di hikûmetê de ye. Yanî serok birêz Serokkomar Tayyîp Erdogan di serî de ye û hikûmeta wî li ser şixula îş dike û ji bo lo jî ev bêkariyê û pirsgirêkê ez te re bêjim nava Batmanê tevî jî çareserkirin destê AK Partiyê de. Baş e, çawa çareser dikin? Projeyê we çi ne? Gelek proje hene. Anha ya rastî di nava Batmanê de ji bo bêkariyê. Mesela ji bo bêkariyê bi yekemîn her xwediyê sermayeyê ev ya mantika bi dunyevî ye yanî bi her kesî de heye. Yanî yek gava ku huzûr tune be sermayedar çima were li wê derê ez te re bêjim fabrîka çêke, mamela çêke li wê derê sermaya xwe razînit. Bersivek lazim e ji vî meselê re bike. Yanî gava ku tu were tu mamela xwe çêke, tu fabrîkê çêke ez te re bêjim Yê ku li ba te bixebite wer te tehdît bike û ez te re bêjim te bêhuzûrî bike tê were li wê derê tê îşekî şixulekî bike. Na tişkî li tune. Di dinyayê de qet tune. Li Yemenê anha ti kes tê diçe fabrîka çê dike. Li Sûriyê anha ti kes diçe ecêb li fabrîka çê dike. Nake. Bo çi? Şer e. Ji bo çi bêhuzûrî ye? Me nav bajêr dibînîn polîs hene, derdorê şar dibînîn esker hene. Yanî eger AK Partî serkewe îstiqrar zêdetir debe ew soz diden? Be xelkê bajêr. Îstîkrar belê îstîkrar gava ku çê dibin di nava Tirkiyeyê de gelek pirsgirêk ji xwe hel dibe. Yanî anha 2005 û 2002 yanî di şey 2015 û 2002 nêzîkî tam 13 sala ev tiştê ku anha te anî ziman ne esker ne polîs ne ji te re bijim çek Tu nava tu Tirkiyeyê de tu li Çolemergê tu diketê tu çû tu di Edirne de Tekirdağ de derdiket yek leşkerek dernet ki pêşiya te Esker nebû. Hewya te pirsiyar nedikir. Ji bo çi eceb ev çêbû? Yanî ev qas tiştê ku di nav Tirkiyeyê de di vê nava heremê de hate kirin ew kê li vê derê. Yanî siyasetê PKK'ê tu wisa dixwazî siyasetê PKK'ê wisa Yanî anha siyaseta PKK'ê wisa kir. Yanî başka tişkî di îfade wê tune. 2002 û 2015 Li Tirkiyeyê de, di dîroka Tirkiyeyê de her kesî pê zane. Yanî yek polîs heta gelê me yê vê derê digotin polîs çima tinin? Bo çi? Yanî ew pirsiyar jî dikirin. Ama demokratîk, ez te dibêjim mafê mirova, hudûd me ji rakiribûn. Yanî di nava Tirkiyeyê de ev meseleyê ku ez te re bêjim polîsek an eskerek derê pêşiya însana wew bike tişkî li nemabû. Ama gava ku ji dêrva polîs û esker ve hinek ti dest bavîne çek çi dibe? Mecbûr e wê polîs û esker derê holê. Çimkî gel wilo divêt. لە شاری ئێلح باتمان دە کاندید نزیکەی دە کاندید لە پارتە جۆربەجۆرەکان ئاک پارتی، هەدەپە، مەهەپە، ئی پارتی، پارتی سەعادەت و پارتەکانی سەربەخۆ کاندیدیان هەیە بۆ وەرگرتنی پۆستی سەرۆکی شارەوانی شاری باتمان. لە هەڵبژاردنی ڕابردوودا هەدەپە توانیویەتی 65% ی دەنگەکان بەدەستبێنێ، پارتەکانی دیکە ئاکپارتی و پارتەکانی تریش 35% ی دەنگەکانی بەدەستهێناوە. ئێستا ڕکابەرییەکی زۆر لە نێوان ئاکپارتی و هەدەپە لە ئارادایە. ڕێژەی دانیشتوانی ئەم شارە نزیکەی 600,000 کەسە، 300,000 کەسیان مافی دەنگدانیان هەیە بۆ ماوەی پێنج ساڵی داهاتوو، کەسانی دەستەڵاتدار ئیداری لەم شارە دیاری دەکەن. Gelek berpirsên AK Partî dibêjin HDP tenê destelat dixwaze, nikarî xizmetê xelkê Bakurê Kurdistan bikat. Ew heta çend rast e wa xapin? Ez dibêjim me wa desthilatdarê AKP, parlamenterê wana ê Batmanê ê weke Zîwer Özdemir, ê weke we namzet way Murat Güneştekin, ez bi ev 17 sala win li Batmanê û li Tirkiyeyê win desthilatdar in. Îro li Batmanê em dibêjin kî Îluh deresî heye. Yanî besta Batmanê ya Îluhê. Ev besta hana ji bêhn û pixara wê na havîna tu nikarê pê bikevê. Ew na eyn zeman de weke navenda nexweşiyê ku li Batmanê bela dike. Ez bi heke hûn dibêjin kî hûn dibê HDP xizmetê nake. Ev 17 sal e ev besta hana di ber berpirsyariya we de bû. Acaba çima ji bo nî Batmanê ev nawa paqij nekir we çê nekir? Baş e. Ewan dibêjin. Dibêjin yanî hemî problem vê bajêrê hatîne kirin HDP çêkirdiye, siyasetî HDP bûye ji ber hendê me qeyûm danayîn. Ma îro hê halê hazir hilbijartin nahatiye kirin. Niha ez ê bê li Ankara ji ber ku zan ku winda kin dibe me qayûm bavêjine serê. Ma ez ê bêjim Stenbolê ma Batmanê ye. Ji ber ku di siyaseta xwe de têk çûne û siyaseta wan a li ser esasê dîktatoryalîzmê ye. Ji ber wêna ti argumanê wana nînin. Dibêjin ki îşte ji ber ku xizmetê nake em em qayûm tavêjin. Evna tamamen ne dirê de, tamamen ne rast e, evna ki ez ê bêjim derû ye. Baş e. Birêz Mihemed eger HDP serkeve hûn kursiya serokê şaredarî bistînin projeyê we çi ye? Dikarin çi bikin? Yanî niha 100% Em ê şaredariya Batmanê bistênin. 100%. 100%. Hatî tê yeklakirin. Na, yanî 100% em ê bistênin. Hilbijartina ku niha tê kirin, em dixwazin ku ew dengê ku berî niha AKP distandin, ku wa jî nestênin. Emana bi taybetî ji Batmanê û ji tevayê Kurdistanê ku em na wana bêne asta Partiya Nîjadperest ya Devlet Bahçelî em dixwazin wan bêne wê astê. Em dixwazin weka weka bajarê Batmanê ku bibe bersiv ji berî wê pirsa wê niha gowekir we got dibêjin em ê qayûm bavêjin. Dê wextê ku qayûm avêçin gelê Batmanê dê çawa wê şermezar dike. Û avêtina qeyûm got çawa qebûl nake em dixwazin wan şermezar bikin. Em proje wextê ku em bêjin em namzet in ji bonî temamen rewşa Batmanê, rewşa şert û mercê jiyana Batmanê, Plansaziya rêyê Batmanê. Bes AK Partî dibêje, Ji bilî me hîç partek nikarî projeyê mezin lê bajêrê çêbike. Ew nake gotina wa ye. Ma îro niha rewşa wextê ku akp ji xeyna donema wa ya yekemîn got timamê dinyayê kredî dawa, got belkî dev ji wê siyaseta xwe yê nijadperest berdin û ez ê bêjim kî îstîhdamê, Warê ku însan karibin karsaz û karker karibin bixebitin. Danewa hema pêk nanîn. Îro di dîroka Tirkî de ennî zêde ku ez ê bêjim kî fînans ku ji Tirkî baz didê, ku bêhiqûqî heye, ku ti ewleyiya malê kesî tune ye û ji ber wê na jî ke asta bêkarbûnê Gihaya asta mezin di dîroka Tirkî de tu wexta halê çênebûye. Kî vêna bêjê gereke AKP vênakê nebêje. Çünkü rewşa îro Tirkî di warê navnetewî de ez ê bê bi hemî kesî re dijminatiya. Ez ê bê di nav warê eborî de îro kendiya asteke wilo ku nema karibê birêve herê. Îro deynê Tirkî ê navnetewî ê derve 475 milyar dolar milyar dolar in. Îro deynê Tirkî got nava salkê de gereke bidê deyn bi deyna bigirê 210 milyar dolar e. Anket wisa dibêje, Rikaberiyeke tund di navbera AK Partî û hdp hene. Hûn wekî Parta Saadet çi dikin bo wê qenaet bi xelkê xwe bînin deng bi we bide? Ê wele gelek teşekkür dikim. Ê rast e yanî anket ana wilo dibêjin de lê ev seçim ne weke seçimê berê derbas bûne. Na ev helbesteke nû ye. Li Batmanê jî li Tirkî gişî jî wê surprîzeke pir mezin çê bibe. Em hêvînekî ji xwe wilo bibe. Li Batmanê erê dibêjin seçim navbera HDP û AK Partiyê û berê jî wilo derbas bûye. HDP daîma bûye yekîn ama ana vê helbirtê ne wilo ye. Baş e, ew care ji ber çi şansê we zêde hene? Şansê me pir zêde heye. Ji ber çi? Du tişta şansê me pir heye. Yek li siyaseta gela Tirkiyê gişî hikûmet acizbûneke pir mezin daye ser gelê her kesî, her kesî re. Ev ye ev yek. Ekonomiya Tirkî û axilbe Batmanê pir xerab bûye. Ji ber wilo ev yek. Ya doya jî ez heme namzet ji bo şaredariya Batmanê. Dengekî nû ne, em rûyekî jî nû ne û heyaneka jî ji bo Batmanê, ji bo Kurd me têra xwe kar dikin. Baş e. Dengekî nû Rûyekî nû. Rûyekî nû. Erê. Baş. Çi dikin? Programî we çi ye? Çi projeyê we hene? Ê rast e. Yanî ana tu bê her tu mird pirsî, tu ji namzeta gişa jî pirsî, xeynî programê her çi wê xeber di. Ewka Tirkî û ya Vatmanê jî tengayeke ser ekonomî tengayeke wilo mezin e, însan birçî ne, îş tune, aş tune. Ji ber wilo gava tu behsa proje dikî guhê xwe digire. Dibê ez ê çi bibim? Ez dixwazim ez nefesekê bistînim, ez dixwazim çavekî ronî binerim li Batmanê jî. Ji ber wilo guh nade proja. Dibê ez dixwazim kî bi însan bibim, bere bi çavekî însan li min binerin ama bi çavê însan li min nanerin. Baş e, belam nûke eger tu seh kê ekonomîk destê AK Partî de ye. Rast e. Yanî serbaz, polîs hemî AK Partî iqtidar e. Hûn çawa dikarin ekonomîkî vê bajêrê baştir bikin? Yanî berê jî wilo bûye. Mesela gava AK Partî jî hat şaredariya Îstanbulê Recep Tayyip Erdogan ji ya muhalefetê bû. Hikûmet hinkî dinê bûn, ew şaredar bû. Ana Erdogan dibêje ki gava win qezenc bikin van şaredariya em hikûmetên û nikarin bibine serî. Ne wilo ye. Ine xelet e ev. Meriv gava bixwaze di vê dera meriv de be, yeqîniya meriv pêşî ji meriv here hebe û meriv viraneke meriv kare her tişt jî bike. Distê meriv de ye. Gava gel pişta meriv be, gel jî yeqîn ke ji meriv, meriv jî yeqîn ke ji xwe, em jî wilo ne. Ez jî wilo me. Yanî me pêşî, gotina me pêşî em dibêjin em vira nakin. Va nakin. Eyvallah. Baş e. Destpêkî karî we çi dibe? Ez çi ji te, çawa ji te re bêjim? 40 roj e em li vê dirê ne. Em digerin nav esnaf, em digerin nav ê însanê xuyanî, em çin. Em derdê xwe dibêjin ji wan re. Yanî îşsiz vê derê gelek zor in. Dikarin kem bikin? Ê tabî ana Tirkî de do pêr TÜİK ew kir got îşsizê em zêde li Batmanê ye. Batmanê. Û îşsizê ciwan jî em zêde Li Batmanê ye. Ana gava tu li vê diran dinerin, tu li vî alî dinerin dinyakî din e, li vî alî dinerin dinyakî din e. Gava tu distê xwe li vê dinyayê xê dikarî çare bibînî ji îşsizare. Distê xwe li vir nexistine. Berê xwe dane vir. 2019 tu li vê dirê dinerî 1090 û ji bûyer derbas be 1080, 1070, 1060. Ema li vê dirê dinerî 2019. Yani dahatû gelecek digel Partê Saadet e. Bu dîtina we. Evet, ule. لە ڕابردوو لەم شارەدا هەدەپە توانی 65% ی دەنگەکان بەدەست بهێنێت. بەپێی بەدواداچوونەکانی ئێمە، بەرزبوونەوەی ڕێژەی بێکاری و بوونی ژمارەیەکی زۆر لە پۆلیس و سەرباز لە ناوشار و دەرەوەی شار، هەموو ئەوانە وا دەکات ئەم جارەش چانسی هەدەپە زیاتر بێت لە پارتەکانی دیکە بۆ ئەوەی پۆستە ئیدارییە گرنگەکانی ئەم شارە جارێکی دیکەش بەدەست بهێننەوە، لەگەڵ ئەوەشدا هەموو ئیحتیمالێک لە ئارادایە لەوەی هەر پارتێکیش بتوانێ سورپرایزێکی تازە لەم شارەدا دروست بکات تا باسێکی دیکە و بابەتێکی دیکە و لە شارێکی دیکەی باکووری کوردستان تا ئەو کات بە خواتان.